Em hîsal di waqe'ekî karisî re derbas dibin. Xaseten kontona Reqê û av ê li ser çemê Furatgî. Sê sedde me hene. Seddê Tişrîn hê û seddê Tebqa hê û seddê El Mensûra hê. Seddê Tişrîn seddekî bes av tê re derbas dibê kerebê welid dikê. Bes. Ema seddê Tebqa seddekî texzînî ye, seddê Avê vexwarinê û ê rey ê tewlîd kehreba. Ê seddê tebqê hîsal 8 mîtran mensûbî avê daketî. Va mensûbî avê tesîre zîraa dikê, tesîre kehrebê dikê, tewlîdê kehreb dikê, tesîre seha dikê, tesîre heywanatan dikê. Yanî salê çûnî va çaxan devê 60 mîtro mike'b me kaş dikir. Me da cotkaran. Erdê xwe av didan. Ê îsal me 40 mîtro mike'b tenê me kaş kir. Sebeb kêmasiyê avê di buheyra de. Buheyra teqrîben 14 milyon metr mike'b, milyar metr mike'b xezin dike. Sebe rey û sebe tewlêd الكهرباء û sebe çandinî. Em yanî ketine hîsal ketine waqeekî karsî. Lazim e îdara zatiyê çaresiyekê bibînê ino îtîmadê nedê ser seddê sebe tewlîdê kehreba. Îdara nikanê îtîmadê bi ser buheyrê dê, buheyrê tebqê dê. Ba'dî serî salê yanî ku vî şeklî herê wê sed xar ji xidmê bê. Yanî derkevê em nikan jê îstîfade bibînin. Lenno 8 mîtro muk'eb na 8 mîtro mensûbî avê daketê li buheyrê. Niha Nehr Furat nefs şî mensûbî xwe daketî. Em bo mehek me aliyat şandine, em bendavekê çêdikine ser şerqî Cisrî ne. Te em avê em min bikin ji Mihetê Furat el Ewsat. Mihetê Furat el Ewsat 11,000 hektar av didê.